Serkeftina Kurdan a Rojava Rojger Botan di çarê çileyê de hatibûzanîn ku heyeteke ji Hesedê û Mesedê li paytexta Sûriye Şamê bi rêveberiya Demkiya Sûriyê li ser entegrasyona demokratîk, statûya Hesedê û mafên gelê Kurd û gelên din ên Sûriyê dijîn civiyan. Civîn ji aliyê hin kesan ve bi carekê hatibû birîn. Piştî vê demê di 6 û 7 çileyê de desthilatdariya Ahmed Şara û çeteyên Hetteşê bi planeke dewletên kapîtalîst êrişê taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê kir. Bi van êrişan careke din û bi berfirehtir planên îmha û înkarkirina Kurdan xistibûn meriyetê. Nemaze dewleta Tirk bi çavên sorkirî careke din pêvajoya li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê ji Nedîtî ve hat û pêşengiya êrişên Rojava kir. Dewleta Tirk dema ku mijar dibe destkeftiyên Kurdan hemû nirxê mirovayî û civakî laliyekê dihêle û bi dijwarî êriş dike. Bi êrişên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê re ev rewşcareke din hat dîtin. Vê carê plana pergala kapîtalîst tinekirina hemû nirx û destkeftiyên Kurdan bû. Lewra di destpêka êrişa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê de hemû rayagiştiya cîhanê û welatên cîhanê ker, kor û lal bûn. Ji ber vê rewşê dewleta Tirk û çeteyên Hetteşê ji vê bêdengiyê hêz girt û qada êrişan berfirehtir kirin. Armanca yekemîn a êrişan Rojavayê Kurdistanê daxwaza şerê navbera Kurd û Ereban bû. Lewma ji bo vê gelek eşîr û kesayetên Ereb hatibûn amadekirin. A duyemîn bi fetisandina Rojava re dê êriş bibirana ser statûya Başûrê Kurdistanê û bi vê yekê di statûya li vir têk biçûya. Ya sêyemîn hege ev plan ciyê xwe bigirta dê li Bakurê Kurdistanê gel û tevgera azadiya Kurdî bihata dorpêçkirin û bi vê yekê dê li rêber apo gef bixwarana. Di dawiyê de hege bikêştana armanca xwe dê plana li ser êrişên Îranê bixistana dewrê. Lewra ji bo ku bi rehetî êriş bibirana ser Îranê divê hemû sazî û dezgehên Kurdan tasfiye bikirana. Têzanîn desthilatdariya AKP û Erdogan bi nefret û tasfiyekirina Kurdan hatibû serkar. Pêwira AKP îmha û înkarkirina Kurdan a berfireh bû. Li gel vê pêwîst bû Kurd derbasê Rojavayê Çemê Firatê nebûna. Desthilatdariya AKP û Erdogan ji bo van pêwiran pareke mezin li Rojavayê Kurdistanê xwest. Ji ber wê jî bi helwesteke mezin 15 salin pêşengiya hemû çeteyên radîqal û nerm dike. Ji ber vê jî careke din bi çavekê sorkirî koordîneya êrişên 6 û 7 çileyê yên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê kir. Kurdan li dijî van êrişan li hemû qadan berxwedaneke dîrokî kir. Ji Bakur heta Rojhilat, ji Başûr heta Ewropa û nemaze li Rojavayê Kurdistanê bi rihê Yekîtiya Neteweyî çalakên mezin li darxistin û hemû planên di dewrê de teşîr kirin. Berxwedana Kurdan a 20 rojan nemaze rûyê reş ê faşîzma AKP, Erdogan û Hetteşê li ber çavên rayagiştiya cîhanê raxist. Piştî ku bertekên Kurdan û dostên Kurdan li her derê hatin nîşandan pergala kapîtalîst di kesayeta rêveberiya Demkiya Sûriyeyê de neçarma ku bi paşvegav bavêje. Ji ber vê jî 28 çileyê di navbera heyeta Hesedê, Mesedê û rêveberiya Şamê de li ser entegrasyona demokratîk, statûya Hesedê û rêveberiya Xweser, perwerde û zimanê Kurdî û herwekî din civîn hat li darxistin û Hesedê encama vê civînê 3 çileyê parve kir. Encam çi dibe bila bibe. Gelê Kurd, Sûryan û Ermen berdêlên giranbuha li Rojavayê Kurdistanê dan û daxuyaniya Hesedê nîşana vê serkeftinê bû. Bi vî awayî desthilatdariya AKP, Erdogan çarenûsa kujaliyê Kurdan ve ji wan re hatî nivîsandin û têkçûna xwe ya dîrokî divê qebûl bike.